Afwan. Hejînê û cotê mem qed hejînê Kevoka xebixebişînê û kevoka xebixebişînê Wek kewal ser hêlînê û wek kewal ser hêlînê Gava çavên te dibînê û gava çavên te dibînê Bi Qur'anê û Yasînê û bi Qur'anê û Yasînê Aqilê min tu difirînê û aqilê min tu difirînê Xoxê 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 lê xoxê lê lê xoxê lê rindê qutik soxê lê xoxê lê lê xoxê ez ramûsim qutik soxê lê xoxê lê xoxê xoxê. Xoxê me şîv tarê da û tolê me şîv tarê da Destgir ber pişta wê da Destgir ber pişta wê da Sêma şêrîn milê da Sêma şêrîn milê da Wez ketin ketin xêra Xwedê da Wez ketin xêra Xwedê da Felekê te here wê da û felekê te here wê da Xoxê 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 wey xoxê lê lê xoxê lê rindê qutik soxê wey xoxê lê lê xoxê ez ramûsim qutik soxê lê xoxê lê xoxê xoxê. Serkaniya û bi rindê dîl Serkaniya û tena tena dimeşiya û tena tena dimeşiya û kilê çava weşiya û kilê çava weşiya û xweşike bajariya û xweşike bajariya çavê min li pey ketiya û çavê min li pey ketiya dilkê min li pey êşiya û dilkê min li ser êşiya. Xoxê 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 wey xoxê lê lê xoxê lê rindê qut xoxê wey xoxê lê lê xoxê ez ramûsim qut xoxê lê xoxê lê xoxê xoxê. Malik mezin e Xoxê ji malik mezin e û rindê ji malik mezin e û tolê ji malik mezin e destî bi hinne û bazin e û destî bi hinne û bazin e û bejna xoxê sewsin e û bejna xoxê sosin e û delala şenga jin e û delala şenga jin e Xwedê wo bide min e Rebbiyo bide min e Wê bike rizqê min e û wê bike rizqê min e Ramûsanek bida min û ramûsanek bida min Talya emra min rina û talya emra min rina Xoxê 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 wey xoxê lê lê xoxê lê rindê qut qut xoxê wey xoxê lê lê xoxê ez ramûsim qut qut xoxê lê xoxê lê xoxê xoxê. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li ser we, silavê Xwedê li we be. Hevalek min heye gelek ezîz. Ji min got tu carê dibêjî silavê Xwedê li ser we be bes çênabe yanî wek dibêjin wek dibêje selamu selamullahi fewqekum. Ew dibêje selamu aleykum ew. Xebera wî xebera wî. Bes tilqayê wilo wilo yanî wilo min çêbûyî çawa dibêjim ketî mekanîzmekê wilo silavê Xwedê li we be xebera wî. Min kirî bota çi? Em hebkî ji bîranînê berê bîrin bîra xwe ê xortaniyê yanî bi erebî dibê sin murahaqa bi fransî jî dibê les ados ixtisaran yanî les adolescents l'âge d'adolescence. Ha bi îngilîzî dibê teenagers el murahaqîn yanî. Ê xwedê tê bîra min bi hevala re heval gelek ezîz wî çaxî di wî wextê de wextê Sefa niha diha 11 12 û çe wî çaxî em diçûn eflam Misrî hebûn wilo reş û spî bûn. Ê eflamê Ferîd Atraş Ferîd Atraş hebûn. Ya tê bîra min wek xewnê şeva ha. Filmik jî hebû belkî navê El Hubbul Kebîr be nizanim. Bes Ferîd Atraş tê de bû û ew ê bû Abdulselam Nablusî. Di navê mirîşka sere wê çiqîna germa havînê mot xwe çêkirî, motka xwe çêkirî nav stiriyê çavbalo qûr û bilind bûne û ewaya jî zane wextê wê na ku kînga wê hêka bike. Çûyî lê geriya û du hêk anîn xistin destê xwe û tê cem Ferîd Atraş dibêje hêka dina ra pêş Ferîd Atraş dibêje. Ene li kunt edewwur aleyk yanî tu bû a ku li te digeriyam. Ente li qelbî hedanî îleyk tu bû a ku dilê min hê min hîdayetî te kir yanî ez bi alî te dişandim. Îja bi Xwedê ev strana Seîd Yûsif rehmetî min cara nedîtî hatiye secilandin li tu tom tu derî min nedîtiye. Û wilo jî li tiştên din digeriyam li ber çavê min derbas bû. Danîn Xoxê, Seîd Yûsif, 1966 a. Milê milê guhdarî kir min gelek eciband. Eyn wek Ebdulselam Nablusî li min hat yanî. Min got rehma Xwedê li te bû li miriyê we bijî. Tu bû ê ku ez te digeriyam, tu bû ê ku dilê min ez hîdayetê te kir ez hatim alî te de. Qusûrê nerim min belaxet gelek xistê dê. Bes gotin kê ser Ferîd Atraş bibim. Wela kêfa min ji Ferîd re berê berê dihata. Bes hevalê me yê Kurdê ê Libnanê Omeriyê me gotin wela Ferîd çû Seîd çû cem Ferîd û Ferîd ebeden bil herf wahid got îtiraf mûsîqa Kurdî ji binî nakim. Ji wî çaxê de bi rastî dilê min jê sar bû û li ber çavê min reş bû. Ez hêvîdar im ev tiştê ku min kir ji we re ez ji we re dikim diyarî. Taban xêra Seîd Yûsif miheqeq wê bi pirî ji an pirtê tê de hebe. Wê hêvîdar im dilê we bi min ser we dirêj kir û qusûr jî hene hûn ê qusûrê min efû bikin bibirin. Emanetê Xwedê heta carekî din bi xatirê we silav û rêz.